ئاهەنگە هەڵکردنا ئاگرێ نەورۆزیل دهۆک بە پشکداریا پێکهاتێن ئۆلی و نەتەوەی و جەماوەرێکی زۆر و گەشتیارên ناوخۆ و دەربەی عێراقی li Parka Newroz li senterê bajara Duhokê agrê Newrozê hate hilkirin. بخۆ هەستێ من gelekê Kurd bêjim gelek bo min xweş e rojeka îstîsnaî ye heyata me Kurd a hemiya da ku sersala Kurdî dest pê dikir her dîsa peyama min bo milletî hemiyê ev roje bîte rojek bibîte egerê êk girtina mala Kurdî ku em hemî pêk ve êk dest bîn. ناوە پیرۆز دکم و ئینشاڵڵا ساڵا بێ ئەس نەورۆزێ ڕۆژاوا بم. هەروەسا بە هەڵگرتنا خەتیرên ئاگری گەنجên Duhok berevçiyayên Duhokê birêkeftin. gelek xweşa û ez gelek bi xêr hatinawe dikim û Newroza Kurda yanî gelê Kurd xira ez pîroz dikim her çar parça Kurdistanê ez pîroz dikim em gelekî xweş in got evro em li Duhokê hatina agrê Newrozê. Ev sal ciwar ji salên din bi pişikdariya hemû layên siyasî ahenga Newrozê li Duhok hate gêran. Bi pişikdariya hemû pêkhatan bi aheng û stranan ahengên helkirina agrê Newrozê li Duhok rêveşon. Şêrwaxidin Kursad News Duhok.